Ji destpêka krîza Sûriyê ve di rûzên wî welatî xweyek alî kirine beramber aliyên nakok û tiştên goqewimîn li ser erdê. Lê di dema dawiyê de hinek sayîn û raportên medyayî derketine ser rû tê digihînin ku bêzarbûn belav dibe di nav dirziyan de derbarê karên rejîmê. Bi taybetî piştî ku agirê şoreşa Sûriyê gihişt parêzgeha Swêde ya ku wek navenda serekeya dirziyan tê naskirin. Wilgor raportan û jêderên mirovî ku ev rewş zelal bû di tebaxa borî de piştî şer û pevçûnên li dama li gundewarên Swêdayê derketin. Di navbera çekdarên gundî û hêzên bi navê Komîtên Gelerî û di encam de navbera 12 û 16 şêxên dirzî hatin kuştin. Tişta gohişt bi sedan sivîlan kom bibin li beramber bargeha serayaya hikûmî li navenda Swêde û sloganên dijî rejîmê bilind bikin. Hêjayê gotinê ku çalakvanekî ji bajarê Swêde dabû xuyakirin ku helwêsta dirziya tê guhertin bi şêweyekî berçav, bi taybet piştî êrîşa dama wek ku binav kir. Dirziyên Swêde bûyera dama dibînin ku hemû kaxezan eşkere kir. Kaxezên ku rejîm plan dikir ku wan tevlî cengê li Sûriyayê bike li gor wan. Herwiha hinek çalakvan û çavdêrên tayfa dirziyan dibêjin ku dûrketin ji rejîmê nemana we ye ku ew ê li aliyê dijî rejîmê bisekinin. Lê ew tê wateya dirzî parastina xwe bi xwe bikin. û amaje boyekê jî kirin ku dirzî girêdanek taybet bi rejîmê re heye, ji aliyê aborî ve ku dirzî hemû mûçeyên xwe ji rejîmê werdigirin û ev dihêle ku ev taîfe li gavên xwe baş agedar bê. Gelo rasta rejîm dixwaze dirziyan tevlî şer bike û dirzî jî wê yek alî bimînin yan jî wekî ji xwe re wek heval bend hilbijêrin. Bo programa Ark, Bahar Derwiş.